Nirsîn vê cor jî em pomcî tev ji xwe rûniştûnî ê da 15 sal berfê. Em rûniştûnî ka jinik bi mêrg vat vê derê ta Samûlê de hevdi bênmîş dikin heyo. Kaçî jinkê bênmîş kir lê mêrg bêzmîş nekir. Got ez nakim. Min got Wusif ra kemîş bikin. Min ra û me got ez ê devje me jî Min Wusif kire paş qêpi me kire ber qêpi. Min got Wusif hoş geldiniz, min got hoş buldiniz. Min got tî ja kuyî. Got ez ji Qosarê me. Got min got tê ji kuyî. Got ez ji Tirki negot? Tirki negot dewşan çolî. Vê carê ji me girt. Got yaşı kaç. Min got şîz pêm çû. 65. 65. O da ji got benim o 60. Başka hangi bikan Nav nas ke bozmuş. Nav nav ke bozmuş. Bak tu Bir. Ola vê carê goyê me goyê mekliği var mı go var. O çocuk var mı yok mu? Go altı tane var go diş devlete gitti go ben tek başına oturuyorum. Go damlar var mı? Gece kontu mu? Villa mı? Go havlu dolu. Ev ji me go. Yemekliği mi go var mı yok mu? Go yemekliği var. Mi go araba var mı yok mu? Mi go. Go kedi var kedi. Araba men ye kedi. Ola me vê carê ji me wî şergî temam kirin. Çîçekeke çûçik ji erdê hat televizyon ona da dest min. Da dest min mi go go ertî kine oldu. Mi go hêj dutme digît otur. Çû peng rûnişt dikim kenî kenî kenî. Abî te gîner telefon nekir. Go va çêle. Go xêr hûn dikene. Lala mi go em ê çing nekenî mi go. Naz babo qoyil nebû. Êdin vengonî. Da vê care jî.